Bazara Bizûriyê ye li Şama paytexta Sûriyê. Deriyê xwe li ber tevgera kirîn û firotin û bazirganiyê vekiriye. Vê bazarê û bazarên din li Şama kevin di rojên destpêkê yên kontrolkirina Tehrîrê el Şam de ji bajarê Şamê re deriyên xwe girtibûn. Tê niha beşişîna xelkê li cadeyan bibîne ku ne wek beşişîna birê ye. Şam û hemû Sûriyê vegeriyan wek serdema berî niha. Deriyê bazara Himêdiyê ye ku mezintirîn bazar e li Şama kevin. Li kêlekê jî mizgefta Umewî ye ku wek diyartirîn û kevnartirîn sembola mizgeftan li Sûriyê û hemû cîhana Îslamî hatiye nasandin. Piştî ketina rejîma berê me yek serdest bi karê xwe kir. Me hejmareke zêde ya serdankeran bo nav mizgefta Umevî dît ku berî 2011 ev hejmar nebû. Me 15 salan nikaribû derbasa mizgefta Emewî û paytexta wê Şamê bibin. Me ji ber rejîma berê ya zalim nikaribû. Dilxweşiya me nayê wesfandin. Ez ji şoreşgerên Bakurê Sûriyê me. Hatime van dîmenên bedew û kêliyên xweşiyê bibînim ku ji mêj ve li bendê bûm. Xelkê Sûriyê piştî nêzîka 14 salan ji krîz û şerê navxwe û ketina rejîma Be'esê û Esad ahengan digerînin. Hêvî dikin piştî 53 salan ji desthilata malbata Esad biçin nav siberojeke geş, jiyaneke aram û welatekî ava dûr ji tevlihevî û milmilaneyê.